Birêz Welî dema te xweş be. Sedema vêxistina vî agirê han çi ye? Kî li piş vêxistina vî agirê han e? Rast. Yanî eger em bişopînin şêwazê guhertinê demografîk ku dinyayê de çêbûne esasen yek ji ji vî yek ji şêwazê guhertina demografîk ev e esasen ku sedemên jiyanên yanî nehêlê di herêma de. Herêma ku tedî armanc digire ji bo ku wê wê yanî kesayetên wê herêmê ku jî rakin meselen. Niha em vegerin vê meseleyê jî gelek mînak ser vê nihan yanî. Meselen di Bakurê Kurdistanê de di salên notî de ser 4000 5000 gund asas hatin şewitandin û gund vala bûn. Niha ew gundana bi temametî heta ana jî yanî gelên wê na çimkî li mitropola belav bûn gelên wan herêma wan gundewaran temametî jî pirayê wan heta ana jî venegeriyan ji ber sedemî din jî jiyanê dîtine di bajarên mezin de. Belê. Niha tiştê ku li ber avê çêdibe di baweriya min de yanî ez nikarim vêna ji hevdû qut bikim siyaseta dewleta Tirkî, bandora dewleta Tirkî di yanî Di nava xaka Sûriyê de. Rêvebira rêvebirina siyaseta a desthilatdara Şamê de. Çimkî em dizanin ku Tirkiye ji hilweşandina Esed û ev desthilatdara ku Şamê de wek HTŞ'ê wek van fesailê cuda cuda ku pêv girêdayîn temametî Tirkiye di bin bandora Tirkiyê de. Yanî ev mesele esas û û yanî wek bêje yanî bawerîk mezin li cem merod xuliqîne ku asas ev herêma berava Sûriyê bi temametî hemû herêmên ku gundewarê ku pêkhatên Elewî bin ya şî ya şî ya şîî bin bi temametî ana li gorî agahiyê ku hene bi temametî tên valakirin bi gelek şêwazên din jî yanî ji xêrî şewatê. Meselen Sibûtiyatê ê eqarî bi temametî tên şewitandin û telef dibin û sibûtiyatî din tên pêş dixin ji gundewara rû dibêjin ev xanî ê min e, ev eqaraya ê min e û vî rengî. Yan jî bi sedemên jiyanê nahêlin. Yanî ana em bêjin meselen meselê şewatê de şewata a a salane gog heye, a mûsimî gog heye wek em dizanin 2019 de di herêm di herêmê me de şewatek berfire çêbû. Rast. Lê bi çi çêbû bi genim û ceh weya şewitî sala di duwa tê tewîd kirin. Lê di dara de darê ê yanî em Sala. bêjin ê zeytûnê bin ê ê pirtiqala ev vî rengî yanî ev darana sal dixwazin yanî ser pênc salan Belê. dixwazin heya ku ji niv di berhemê wêna karibi jiyana xwe pêda Belê bikin. mamoste Wan Welîd. dizanin ku ew herêmana bi temametî jiyana wan li ser vê ye yanî. Belê mamoste Welîd li gorî Ji bo lêkolînên wê we. Em nikarin vê tişkî nikarin girêdin ji pêvî vê yanî ji pêvî niha ez Yani tu dibêje tu dibêje mamoste Welîd guhertina demografî di meselê de ye. Ji ber vê yekê heger em dûr nexînin beriya du salan beriya salekê heta beriya salekê jî gelek dar li Efrînê hatin şewitandin. Yanî çete êdî wan qan sala ji 2018 heta 2024 jî radikirin ji ji koka wan radikirin lê kela wa hênik nebû êdî dest bi şewatê kirin piştre ew êzingana li Tirkiyê firotin. Em dikarin bêjin li gorî lêkolînên we win jî lêkolîn dikin bi vê mijarên mijûl dibin. Fail yek e, hişmendî yek e? Ne ev siyaset e va yanî siyaseta dewleta Tirkî ser vê ava da dew ji bo wê em dibêjin yanî bêjin dewlet ev desthilatdara Şamê tiştekî beyî dewleta Tirkî nake û Belê. dewleta Tirk tecrîba ku wê di vê meselê de yî. Yanî demê niha çawa dike meselen sedemên jiyanê nahêle Ê feqîrtîkê çêdike, birçîbûnekê çêdike, di ê ku heta belgehên ê ku tedî qanûnî ku dest de bin jî, ê dîrokî bin jî yanî tedî wek dibêjin senedê temlîkê li cem wana bin. Heta wana jî mecbûr dibin ku ji dev xaka xwe berdin, ji dev milkiya xwe berdin û bifiroşin, bi perekî hindik bifiroşin yanî. Ji bo ji du aliyan re, him ji bo jiyana xwe biparêzin ji kuştinê û ji komkujiyê û a di dua jî ji ber birçîbûnê him jî dixwaze çareserîkê ji vê meselê re bibîne. Bi vî awayî niha ev ev tiştê ku li Hemayê çêdibû, li Humsê çêdibe, ewan gelek gund ji Şibatê di esasê dest pê kirin. Yanî wek em dizanin çi herêmê ku hebin, kesafetê sukanî di çi herêma de hebin li kêleka tim û dayî lewazîk di wan pêkhata de çêdibe ya jî tevlihevîk çêdibe. Meselen li gundekî meselen em dibêjin li Hemayê di Şibatê de gundek vala kirin, jêr dibêjin gundê Erzê. Ew gundaya navê yê jî guhertin kirin navê bi navê Xetab kêr anîn yanî. Heta navê gunda jî tê guhertin di wir de. Çimkî nu ewa hinkî lewaz. Ana tiştê ku heyî di hindirê di kesafeta a cêg heyî yanî cêg gi pêkhatên elewî tê pir dibin. Di wir de îja şewatê dikin. Şewat ji bo ku sedemê jiyanê nemînî ji bo ew bibe. Yanî evaya giş bi hevdûrk siyasetek bi hevdû girêdayî û ev siyaset dewleta Tirkî min jî got te jî zêde kir ser mesela ku di Efrînê de ev siyaseteke derbarî gog yanî di derbarî guhertinê demografîkî di wek bi proje li pêşiya wê na ku berava Sûriyê bi temametî vala bikin ji kesê wê nîresen û hinkî di têxêne. Ev ê dikîne em dizanin ana li gorî agahiyê ku hene fesal pir in yanî ê taybet ê radîkal di wir de ana hebûna wan di wir de yî. Îgor yanî em dizanin Îgorî di wir de ne, Partiya Tirkistanî di wir de yî. Heta ê yanî ew ji wan dibêjin cebeyên sor anî sor Esaib el Hemra jê re dibêjin. Ewana ana ew jî pêk tên. Yanî li gorî agahiya dibêjin dibê em nizanin bê belgeh ji kû de tên. Dibêjin tê dibê ev xaniyaya ê min berî 60 salî ev ê min bû ez vî xanî ya jî ev vî erdî ez ji te distînim dibê ku tu bar kij vê dekê û em dizanin do jî agahîk hat ji gundekî ji wan gunda dibêjin hatine cem wan ji wan gotine xaniya vala bikin vê hûn tiştekî jî bi xwe ranehêjênê gund bi temametî vala vala kirine. Niha gelkî li ser vê terkîz dikin. Mamoste Welîd, ez dixwazim vê yekê ji te bipirsim niha. Mamoste Welîd, niha armanca armanca dewleta Tirkiyê sedemê yanî armanca dewleta Tirkiyê xaka perava Sûriyeyê yan jî pêkhateyên Elewî in? Sedemê jiyanê tê nemayî yanî gelê wê na mecbûr in ku çareserîkê ya jî ji vî welatî bar kin yanî bi rastî. Belê. Mamoste Welîd, heger tu dengê min dibihîst ez dixwazim wê yekê ji te nas bikin yan jî temaşevan ji wan re zelal bibe ev yek. Niha armanca dewleta Tirk û hikûmeta veguhêza Sûriyê xaka perava Sûriyeyê yan jî ev êrîşana li dijî pêkhateyên Elewî bi taybet e? Yanî kîjan ji war girîng in? Elewî nemînin yan jî sahil dagir bikin, vala bikin? Ne tenê pêkhateyê Elewî, ne tenê Ne dizane ne tenê pêkhatê elewî û ne tenê yanî me mesela wan got ev yanî wek dibêj em bêjin bi rengekî ji renga ewan bi navê sune bi navê sune ji xwe re dixwazin desthilatdarekê ava bikin. Ev ji berê de em dibêjin yanî ji wextê ji demê ku şoreşa Sûriyê li dar ket û asasen ev beşê ku siyasî ku ev kutleyên siyasî xwe xwe komî hevdû kirin û xwe bi Tirkiyê bi girê dan û bi taybet bandora Xwan Muslimî, Cemaetê Xwan Muslimî temametî ji wê çaxê de me digot evana ne ê guhertinê di Sûriyê de ava bikin. Yanî ji bo wilo jî em tevlî vê mes yanî yanî em bi mana ge bibêjin em wek Bakur Rojhilatê Sûriyê wek Kurd wek pêkhat ê kesên ê normal ê mesen medenî ilmanî bi temametî xwe bi wan negirtin. Gotin evana dixwazin ku desthilatdara Esedê bişkînin û ew di şûna wê de ew jî 50 salî ji xwe re dewam bike û ji xwe re hukm bike û ser hesabê gelê Sûriyê. Ana eynê wê dikiya ne tenê mesela ana dibêjin mesela ne ne tenê Elewî ye. Durzî em dizanin bê di herêmê Swêda bê bê çi awayî yanî komkujî kirin tê de. Niha gotara dijîtiyê hemberî Bakur Rojhilatê Sûriyê û pêkhatê rû bi taybet Kurd. Gotara dijîtiyê û hildana wêna avaya tişkitekî di me ne jî yanî dixwazin gok şerekî berbifire bixuliqînin di Sûriyê giştî de û yanî çawa Sûriyê giştî têxin destê xwe de. Ne gin û wela bêjin Durzîn ya na. Mesîhî ne, Kurd in, Suneyên normal in ê ê medenî ne yanî ew ê tedî ne ne şidiyayî ne. Ev fesîlekî ya jî rêxistinek rêxistinên radîkal in Ê Îslama radîkal ev rêxistinana dixwazin ku Sûriyê bi temametî wek îmaretek îslamî ya dewletek îslamî bi kar bînin yanî. Ji bo wê jî ev mesele na nayê pêkanîn li ji ber xwe vî yanî. Divê ku van teyaratê ku hene pêkhatê ku hene bi temametî tune bikin heta ku vî projeyê xwe pêk bînin yanî. Yanî bi vî awayî ana niha di berava Sûriyê de Yanî heger bi vî rengî dewam bike ji niha heya salek din di baweriya min de di yanî sahil namîne. Berav wê bi temametî pêkhatê di wê herêmê bi temametî wê yanî bela bibin û êg tedî wek bêjî ji birçîna gog herin ji ji tunebûnê go bimirin ya jî êg ew wan tesfiye bikin. Niha em dizanin ro bi ro kuştin jî hen yanî di beravê de. Û ya jî ê ku te dî em bêjin yanî ji xwe li jiyanê biger cî din bireve ji ber vê êşê, ji ber zordariya ku hene ji ber wê bireve. Yanî ew bi vî rengî ev mesela ku em dibêjin bi menhecê. Niha gelek wesaiq hene, bi sedan wesaiq hene ku meselen yanî sedemê ku agir tê lidarxistin meselen li gorî tecribê meselen tecribê ku hene. Niha agir bi cîkî hat pêxistin ji xwe ew agiraya berfire dibe ji ber xwe berfire dibe bi tîcahekî bi dere. Evaya tiştê ku li herêmê li gorî agahiya tiştê ku li ber avê çêdibe cuda cuda agir çêdibe. Yanî ne li cîkî tenê çêdibe li gelek ciya çêdibe. Belê ji bo neyê kontrolkirin. Gelek ciya jî vîdeo hatin wesiqandin ku ew yanî hatin wesiqandin êg agir pê dixînin. Yanî evaya ji xwe esas eşkere dike ku yanî ev mesela şewatê karekî mufteal e. Û bi rastî jî ne yanî ne tenê vê dike, vaya karekî yanî sûcekî gelkî mezin e, sûcekî gelkî mezin derbarî yanî derbarî civaka Sûrî bi temametî de, derbarî ekolojiya Sûrî bi temametî de, derbarî pêşeroja Sûriyê bi temametî de, evaya sûcekî gelkî mezin e û di baweriya min de dibêjim tiştê ku bi ber avê çêdibe gerek dewletên navnetewî bi taybet yanî vê meseleyê gelkî ber bi çav bigirin. Dema me jî zêde nemaye. Ez dixwazim herî zêde di vê dema kur de pirsê xwe ji te bikim. Niha beriya sê rojan rojeva Sûriyê bibû ev çeteyê ku hatine beşdar bûne di şerê Sûriyê de daxwaza cinsiya Sûriyê dikin, hemwelatîbûna Sûriyê û ser wî esasî jî Washingtonê erê kir ku cinsiyê bide 2500 çeteyên ku di nava xwe de êdî Ji kîjan welatî be dibe bera bibe lê cinsiyê êdî bi biwa. Dibe ku li gorî ştexeliyê te yan jî li gorî gotinê te ev kesana li peravên Sûriyê werin bicîkirin û bibin hemwelatiyê Sûriyê, xeteriya wa wê çi be him li ser Sûriyê, him li ser welatiyê Sûriyê, him jî ev çetana rojekê ji roja heger ku xwe li welatekî din fecirandin yan jî teqandin, êrîşeke xwekuj pêk anîn. Mene wê wê demê li ser dewleta Sûriyê mehsûb bin. Xeteriya vê yekê heta kîjan astê heye? Bêguman. Yanî belkî me diyar kir jî me got, ma guhertinê demografîk çêbibe esas divê hinek têkevin şûna wan a. Wek me bi me bi nav jî anî me got Îgor û Partiya Turkistanî û li wê dekê meselen bêjin gelek yanî fesal hene esasen bi vê desthilatdarê bi girêdayîn ji alîkî di û ji aliyê di jî xwe em dizanin got bi Tirkiyê bi girêdayîn e. Yanî demê ku ev vala bibe, ev herêm vala bibe ji xwe yê vana bîn û tişkî di heye yanî. Mesela ku yanî erêniya ji bo tecnîsa van van biyaniya asas tedî li gor dibêjin 2500. Niha ku biryar hat û erênî hat danîn ser yanî li ser vê vê projeyê jimar nema yanî nema dikare jimarê debit bike. Ew jimar mumkin e bi sedhezara derkeve yanî rast e 2500 hatî tehdîdkirin ya 3000 ya 4000 heya 5000 ji belkî tehdîd bibe. Lê gok biryar hat û bû bi şiklekî qanûnî di ndirê Sûriyê de di ndirê dewleta Sûriyê de asas wê bi sedhezara keve û ji xwe em dizanin meselê nifûsê jî ana di destê wan de ne yanî mesalihê eqarî nifûsa vana temametî di destê wan de ne. Karin li gorî xwe û li gorî li gorî ew dixwazin vê meselê çareser bikin li cem xwe yanî karin em bêjin meselen heger em bêjin milyonek di wê di wê de de bikê manî 500 hezarî di wir de bikê cî bînin û erda bidin wan û ew bikin û ji sedemên jiyanê ji wan re pêk bînin û ji dervî wê na jî tiştê heyî jî karin têxin çarçova proja de yanî. Yanî niha wek em dizanin tedî heger xakek ya jî herêmek gog sedemê jiyanê taybet gog tedî daristan e. Yanî ew daristan wextê nemînin asas dewlet wê bêjî kanî em ê projena li vê dekê li dar xînin û wê tawîdekê bide yanî xwedê xwedanê wênî resen wê tawîdekê bideyê û ji vir de yanî em bêjin beşek jê bû emlakê dewletê û beşek jî bû firotin û kirîn di orta yanî xwediyê xwediyê erd de û van kesê ku hinek tên tedî bi zorê jî distînin û ew ê wesaîq jî gelek wesaîq anîne senedat anîn dibêjin ev ê me ye çimkî mesalihê eqarî destê wan de yî ana pirsgirêk di vir de yî yanî karîsa ke bi serê Sûriyeyê û bi serê Pêkhatên Sûriyê bi temametî bi rastî jî ev siyasetê ku tê pêkanîn di Sûriyê de, siyasetek karisî û gelkî wê bandora xwe li ser pêşeroja Sûriyê û Sûriyê wê bizîvirîne. Demografiya Sûriyê, tebîeta Sûriyê, ekolojiya Sûriyê bi temametî wê biguhere yanî. Yanî em dizanin ku heta aboriya Sûriyê yanî em dizanin ku aboriya Sûriyê ji aliyê. Ji aliyê întacê de mesela întacê ê çandiniyê de yanî heger fêkî be, heger heger keskayî be bi temametî giş ji wê herêmê bûn. Ew herêm ana nema. Sedemê jiyanê li wê de nema. Yanî di vê haletê de esas derbak aborî jî ji Sûriyê giştî re û taybet ji wê herêmê re. Belê. Mamoste Welîd bi hevokekê em dixwazin ji te vê yekê bibihîzin. Dema me zêde nema. Ez dixwazim nas bikim niha hêzên navdewletî yan jî dewletên mezin çima li hemberî vê guhertina demografî ya berbiçav bêdeng in? Bi rastî jî em dimînin matmayî. Niha ji kiryarên dewleta Tirk û hikûmeta veguhêz em namînin ecêmayî vî tiştî. Yanî em tabî wê van tişta bike. Lê çima heta niha dewletên navdewletî bêdeng in û çi ji Sûriyan tê xwestin di vê demê de niha bikin? Yanî di baweriya min de siyaseta navnetewî esasen ne ser asaskî exlaqî ava dibe, ser asasekî yanî berjewendiya ava dibe. Berjewendiyê dewleta, têkiliyê dewleta li ser wî asasî ava dibe û em dizanin ku ge herêma Rojhilata Navî bi temametî herêmek ser asasê çi? Ser asasê tewazinata ava bûye. Yanî em dibînin ku yanî guhertinên çêdibin di Rojhilata Navî de ev guhertinana yanî kî tê de yî, berjewendiyê kê gelkî tê de yî em dizanin taybet Sûrî ye. Em dibînin ê gelkî bandor tê di Tirkiyeyî, em dizanin Rûsya jê derket, Îran jê derket, ana Amerîka bêtir bi wezn daketiye hundirê Tirkiyê û Îsraîlê jî em dibînin bandorek wê gelkî mezin pêş ket di vir de. Zêdeyî wêna dewletên erebî ê sereke tedî wek Siûdîye, wek Îmarat, wek Misir, wek Urdunê, wek yanî bi vî rengî Qeter yanî evana bandorek wan î gelkî mezin di Sûriyê de yî. Niha eger em van cuda cuda eger em ew bikin yanî em bêjin meselen mesleheta Sûriyê di di mesleheta erebî dewletên erebî Sûriyê di ku Sûriyê dewletek erebî bimîne ne lê ne bi wî rengê ku ew dewleta erebî jî têkeve himêza dewletek yanî ji dervê de wek Tirkiyê ya jî wek Îran. Yanî bi vî rengî ew berjewendiyê wan jî ne tim pêk tê. Niha em bên ser mestewa asta Amerîkî. Amerîka baweriya min di nerînek heyî dibêje kedîkirina trolê. Yanî ew wek wek siyas wek ew jî wek dosyekê yê Amerîkî yanî wê siyasetê jî pêk tîne. Yanî dixwazin em dizanin ew dosya di Efxanistanê di pêk anîn. Yanî Efxanistan dijîn Talîban ana bû dewletek res dewletek yanî desthilatdarek ku îtîraf pê dibe û Efxanistan temametî di destê wê nade yî. Na mumkin e vêna Belê mamoste gelekî spas. Amerîka belkî bi alî vê dijî dere yanî vê siyasetê dijî dere. Goşdêvla ku ger trolê cuda cuda şerê wêna bike na temametî kom dike û bi diplomasiyetê da danûstendinê pêr dike. Ev jî yek ji siyaseta Amerîkayî lê tiştê ki te got pirsa dawî got ger rola gel gelê Sûriyê di vê meselê de çi ye? Gelê Sûriyê mumkin e ku siyasetê navnetewî bi temametî bizîvirîne di helwesta xwe de di yanî di Di tekoşîna xwe di hemberî siyasetên gog hene ê gog ne li hesabê wê nate ya jî êk derbeyê li berjewendiyan berjewendiyê wê nadixîne û bi hêza xwe bi rastî mumkin e karibe vê meselê vê yanî van siyaseta bi kêmanî bizîvirîne. Belê, gelekî spas Welîd Çolî, lêkolînerê Navenda Firat ya Lêkolîna gelekî gelekî spas mala te ava gote ev nirxandin li ser ekranê Ronahî TV kirin.